Warên din de mesela opozîsyonê de jî hat xuyanêkirin ku opozîsyona Sûrî heta ana nikarîbû bi taybetî peymana îtîlafê de nikarîbû heta ana wek dibê ew peymana ku navbêna Encumena Niştimanî Kurd û navbêna Hevpeymaniyê de cî bîne. Ji bo wilo jî hat xwestin ji endamê Encumena Niştimanî Kurdî ku roleke xurttir bilîzin û bi taybet ji encumenê bi giştî jî ku van biryarê ku hatî danûstendin pê hatî kirin û peymana hanî bi cîbicî bê kirin. Ew jî yek ji wan biryare me bûn. Di aliyê rêxistinî de jî hin biryarên baş û baweriya min de hatine stendin ku em karibin wan nakokiyê ku hat xuyanê kirin di riya ragihandinê de tekîd û tekezî hat li ser wan kirin ew ew nakokiyên ku hat xuyanê kirin wê çareser bûn û em serkeftî divê civata xwe fire bi dilekî gelekî rehet û ev nîşana yekîtiyê ku kare kêşeyê xwe çareser bike û timî herdem di mehafilê xwe yê siyasî û hizbî de serkeftî derkeve.